Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin ser qenatê me. Îro çîrokê me li ser pêtşe, qîzê pêtşe û şivên e. Vê çîroka jî dirêj e, em ê bi di qisim kin, di cize kin. Em ê hîro hinekî derxînin ji we re, hûn ê bibînin, hinekî jî sibe de em ê çêkin, hûn ê bibînin. Bi xêr. Şivan û pêçe û qîzê pêçe. Qîzê pêçe jî qîzek pir rind e, pir fehman e, pir zekî ye yanî baqil e. Dibe ez kesî bav û nakim ilim yekî ji min baqiltir bê. Kî dibê bila bê bes bila ji min baqiltir bê. Ê goyarim zira tune. Sibe de bû emir derdixînê dibê qîzê min kê mêr bikê. Kî dibê bila bibe bes şertî qîzê me heye, kî şertî qîzê min bimeşînê qîzê min ê bikê. Wî nemeşînî jî êkê em kê bikujin. Şertî qîzê min jî î êkê werê bixwazê êkê tişt noj qîzê min pirs kê qîzê min se zonibê cewabê gênde bidê. Çi jê dixwazin, çûwe neçûwe, wê lixza çi ye? Ne meşî yanê bes zanibê ekê bikujin. Nanê î nizanîbî hul kira vê pirsê jê dikê kî ya tî bixwazê. Nikanî hul kira ekê wî bike. Şertê qîzê min guher e. Wela xelkê giyo 20, podşo 20, wezîro 20, melêko 20, qîzê pêçe yek pir rind e, yek pir fehman e, yek pir baqil e. Şertê xwe jî heva ye. Wela tên dixwazin arta bî. Tên dixwazin ji qîzkê pirs dikin, qîzek cewabê giyo didiye, gî zane. Wek 20 Meriya hat xwest giştik kuştin, leeno qîzekê giştik zanî cavê gênde bida giştik qolay bîn cem qîzkê. Yanê vana hatine xwestine ne baqil bîn, qîzkê ne ecibîn. Jê ne baqiltir bî, ji qîzkê ne baqiltir bî. Wela rokê jî şivanek hebû, hew jî ji gundê Pêçe, gundê Paşe hukum dike, şivanek heye li gundikî ye, wî jî 20. Bo qîzek pêçeyê ana heye, dixwaze şertî xwe heye. Wele wî şivonî got ez kê herim bixwazim wê qîzê pêçe. Bi dêkê re got anê ez kê herim wê qîzkê bixwazim. Wê qîzkê pir rind qîza pêçe ye got ez kê bixwazim. Re got yarim padşe ti kes neyê jî kuştin ti kê herê bixwazê. Şertî pêçe tu zonê çi ye îşte. Qîzê pêçe yê kerê bixwazê tişt no jê pirs dikê. Qîzik bes zanibê cewabê wê solê bidê wî merî dikujin. Padşa xwestin, birayê padşa xwestin, wezîra xwestin, melêka xwestin, gişt dikuştin. Got aniya ez kê herim, tu kê pêş kê bila min bikujin. Ê got, birayê me çû bim, tî îlim divê ez kê herim. Jêron gotin nonî me bes hazir ke ez jî em kerê hazir kim û eke erim gundê pêçe cem pêçe eke qîzê bixwazim. Dêk jêro nên hazir dike dêk qeheriye naxwaze erim. Got ez kê zihêrê di nonî de wî xwe kim bila layî min bimirê bi destî pêçe nemirê. Qene ve emê hûn min biderê veşêrim. Wala wa dike nên dikiyê jêro zihêrî jî dike nonî gênde Şivan li kerê dinê darê. Darê rêk dûr e. Rê bo birçî dibê, darê bin darekê rûy dinê, sersîkê, ber avikê, guh nonî xwe bixwe min e, birçî bû. Wala nonê xwe derxist dîna li pîşa xwe nirî, se kir, kêrgîkî tê xiyan, kêrgîkî li hemberê tê xiyan. Got wele evî kêrgî, evî kêrgî bikujim, ez ê bixwim çêtirî vî nanî dêkê min haniye. Tîrkevana xwe derdixînê nîşan kêrge dike û daviyê. Daviyê kêrge direvê derê. Li wî nakevê, li kêrgîkî din dikevê. Kêrgî din qe nediye li yekî din dikevê. Î diye lê neket doviyê li yekî din ket. Emin divê me yekî xwe kuşt. Me yê hovîtiyê ê min nîşan kirî lê neket li yekî din ket. Kêrge tînê. Zikê gênde diqelişînê ser dikê çêlik tê dane. Sê çêlik tê dane. Wele dibê ez ê va çêlikna bixwim, va çêliknê hîn teze got ez ê van bixwim. Ra dibê çêlikê kêrgiyê dixwê û kêrgiyê jî dixwê. Têr dixwê. Kîçik nemo li kêlek xwe dinirê ser dikê kerê xwe dirêj bû î bi ser ew bî hal tê nemo î î tol dibê û ev çi bû eceb kerê min çi bû? Kîçik mo ser kir kerê xwe mir. Hat bîrê wela got dêka min got elem elem zêr kirî kê xwarinê îştê min bikujê îştê ez negînim cem pê çi. Kera min be. Got dîsa ez ê herim. Çû dîsa çû. Meşê çû. Çû gîşt gundê pêçe çû qesra pêçe gîşt ber qêpe bekcî hene ber nedin. Got kem cem pêçe ber nedin. Got rotkî ku derê? Got ez ke qîzê pêçe bixwazim. La got te ke qîzê pêçe bixwazî. Got çiqa mere hatin xwastin gişti kuştin. Tu merîkî fuqare her ne jî te jî bikujin. La bû înkê pêş kin, bila min bikujê. Eke herim qîza pêçe bixwazim. Wele bekciyê pêçe çû xeber da pêçe got merîkî pîşeqê pe ye dibe eke qîzê te bixwazim yekî fuqare ye. La got bila were. Şivanê te hat banê kirin şivan çû cem pêça rûnişt silam eleykum eleykum silam got hatim heke qîzê te bixwazim. La gorim qîzê min şertî xwe ye. Tu kê tişna jê pirs kê gerek nizkanibê cavê te bidê cavê te bidê ê ê te em kê te bikujin. Ê got bila min bikujê. Got van qîzê xwe ke bila were. Wala pêşe ew şandin pê qîzogê qîzo xwe va guwar yarim yek yotiyekê te bixwazê. Qîzo pêşe hat cem bavkê xwe se kir merîkî fiqore yekî kin min ceva parçe ne. Bes şexsiyê Şexsiyen pir yekî rind e, şivan ew jî yekî yanê gênc e, yekî yanê eciban, qîskê lê nirî eciban jê hez kir yanê. Pêşe ku dê bê be. Pirsê xwe bike ji qîzê min bike la bila gul pirsê te lê çi ye. Got got keça pêşe got Şer got, Pirsê min ez ê te re bibim. Pirsê min ê ê min diye ê min diye lê neket. Ê min diye ê min diye mavêtê lê neket. Û ê hîn di dinê neketî min xwar. Û kerê min dêka min kuşt û kerê min jî sisê kuştin. Qîza pêşe Gulxano, Gulxano. Wela fehm nekir, tişt fehm nekir, nizanî çi ye, nikanî cewab kira. Ser kir tiştî jê pirs kirî yanî yekî pir fehman jê pirs kir vê vê pirsa, nikanî cewab kira. Wela qîzikê Gulxano nikanî cewab kira. Ê ê got qîza min Te nikanî cewab kira mana tu em ê te vî merî din. Got wela bavo tişt min din hene, sê tişt min din hene sekanî bikirano ez ê wê çay bikim. Wê sê tiştno dayê nekirin ez nakim bes dayê kanî bikira ez ê wê çay bikim. Ê got zira tune. Saeta we xweş hîro çêrokê me di vir de me xelas kir dirêj e leno em nikarin giya we din em ê din jî sibe de em ê temam bikin bîr mekin layk û îştîraka pêlênin têvedin û zengil jî bihezînin saeta we xweş.